ta HDP İrol Süleymaniye dest tevditine xwe mekir. Yekemin de em hatin bi goran re me hevdîtin çekir. Armanca me em ziyaretê xwe pêk bînin. Helbijartin jî peşerojê de ye. Em zêde li vê derê namînin. Du roja tenê em ê li vê derê bin. Ji bona yekîtiya gelê Kurd, ji bona hevkariya gelê Kurd, em gelekî giring dibînin va diplomasiya xwe hevdîtinê xwe. Gelekî hevdîtinek baş me pêkanî. Ji bona pêşwaziya wan em gelekî spasdar in. Em ji îtifaqa goran û yenekê jî kêfxweş in bi rastî. Em ji wan re serkeftin dixwazin. Riya wan vekirî be. Gelek spas.